Şer û pevçûnên di navbera şervanên yekîneyên parastina gel yepegeje aliyekî ve û çekdarên rexsina Daişê ji aliyekî din ve li başûrê Şedadê ji nû ve rû didin. Û dîsa Daişê dixwaze barê li ser xwe yê li eniyên babê û derdora wê her wiha eniyên Raqqayê sivik bike. Li gorî agahiyan ji beriya çend rojan ve çekdarên rêxistina Daişê ya terorîst, berî didin êrişên xwekuj li dijî YPG, ku ew bingehên serekene ji hêzên Sûriya Demokratîk re û ji xwe Daişê teqemeniyan û xwekujan li bajarokê Mergedayê amade dike û bajarokê Mergedayê navenda herî dawiyê ji Daişê re li herêma Cizîrê. Lê her car şervanên yekîneyên parastina gel YPG bersivê didin lêbûyê bersivê qurbaniyan jî datînin. Jêderan ji gundewarê Hesekê danazanîn goşer dîsa li gundê Abu Fasiyê li nêzî Şedadê Qewûmî dema ku grûpeke çekdarên rêxistina terorîst xwestin derbasî gund bibin û êrişî xalên yekîneyên parastina gel YPG bikin. Lê şervanan bersiv dan û ew êriş red kirin û di encamê de hejmareke çekdarên rêxistina terorîst kuştî û birîndar ketin. Lê ziyanên canî gihiştine yekîneyên parastina gel jî li gorî agahî yên heman jê deran. Tezanîn ku ev roja pêncemîn e ku şer di navbera YPG û Daişê de li xêzên pêşî di navbera bajarê Şedadê û bajarokê Mergedayê de diqewimin û têde çekdarên rêxistina terorîst hewl didin berevaniyê di ber bargeha xwe ya dawî li herêma Cizîrê bikin.